Piştî derbasbûna nakokiyan navbera Tirkiye û Rûsyê de, Rûsya hişdarî da Tirkiye û got eger serbazên Rûsî li parêzgeha Helebê û bakurê rojavayê Sûriyê werine armanckirin, Rûsya wê bi tundî bersivê bide. Beriya du rojan Tirkiye karwaneke leşkerî şande parêzgeha Idlibê. Berî ku ew karwana leşkerî bigihê cihê armanc, balafirên şer yên rejîma Esed bi piştevaniya Rûsyê ew karwana leşkerî ya Tirkî armanc kir di encamê de kuştî û birîndar ketin û Tirkiye weke bersiv ev karvedana Rûsya bi binpêkirin ji rêkeftinên navbera Rûsya û Tirkiyeyê de bi nav kir û tevî Tirkiye ku Rûsya agedar kir ji derbasbûna karwana leşkerî lê Rûsya guh neda agehdariya Tirkiye û ew karwan armanc kir û rê li pêşiya pêşveçûna karwana leşkerî girt. Û Tirkiye tekez kir ku tu guhertinê di avakirina xala çavdêriyê ya nihan li Idlibê nake. Sergey Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsyê gef li Tirkiyê xwarin û hişdarî da Tirkiyê û got ku Rûsyê wê bi tundî bersiva her destdirêjiyekê bide û bi taybetî eger bingehên leşkeriyên Rûsya li Helebê û bakurê rojavayê Sûriyê werine armanckirin. Şirovekaran eşkere kirin ku rêkeftina Tirkî-Amerîkî derbarî avakirina navçeya aram li rojhelatê Çemê Feratê derbeyeke bihêz bû ji bo Rûsya. Ji ber ku ew rêkeftin bê rawişkariya Rûsyê hate kirin û Rûsyê bi armanckirina karwana leşkeriya Tirkî di riya rejîma Esed ve nerazîbûna xwe ji rêkeftinê da xuya kirin. Herwiha şirovekaran got ku Rûsya bi armanckirina karwana leşkeriya Tirkî hişdarî da Tirkiyê, ew name gihandine Tirkiyê ku Idlib hêla sor e û dive bikeve bin kontrola rejîma Esed û weke şirovekar tekez dikin hevpeymaniya welatên gerentor ji rewşa Sûriyê re bi rev lawazbûn û herifandinê diçe.